Serkeftinek di futbolê de lê tişta ku dimêne jî kêfxweşiyeke bêtir e ku ew jî Amed Spor derbasî Lîga Superê ya dewleta Tirkiyeyê bûbû. Hema piştî wê yekê li her qadê kêfxweşiyeke zêde ya derketibû pêş hem li stadyuman û hem jî li qadan gel daketibûn û bi vê yekê û helwesteke xwe ya kêfxweşiyê dabûn diyarkirin. Di wê gavê de lîstikvanê stêrka tîma Mbaye Diagne ku bi xwe xelkê Senegalê ye. Ala welatê xwe hewl dide ji ber ku bi qezenc kirine, bi ser ketine, şahiyeke kêfxweşiyê nîşan dide. Lê ji ber ku ala Senegalê ew jî zer, sor û kesk e, lê vê carê rastî zextên polîsên dewleta Tirkiyeyê tê ku bi hişmendiya ew al ya Kurdan e, careke din êrişan dike. Ji nişka ve polîsek li kêlekê dibêje ew ne ala Kurdan e, ew al ala Senegalî ye. Dixwaze hinekî wisa ew rêveberiya polîsê bide sekinandin lê lêstikvanê Senegalî dibêje ev ala Senegalî ye bi zimanê xwe jî qêr dike. Lê careke din zexta li ser wê yekê dewam dike. Di nava çend saniyan de ev dîmenê ku derketî li ser medya dijîtal belav bû û vê yekê jî bi xwe re nakokiyeke mezin derxist. Û pirs jî her ku çûn pirtir bûn, çima futbolîstek, lîzerek pîrozkirina bi ala xwe tê astengkirin? Gelo ew şaşfêmkirinek bû an hesasiyeteke kûrtir a dewleta Tirkiye li hemberî rengan bû? Raya der dibêjin ew şaşfêmkirinek bû lê bandora li ser raya giştî ji vê pir mezintir e. Ji ber ku Carinan wêneyek ne tenê bîranînek e, ew destpêka nîqaşeke nû jî dide avakirin û diyar e ku ev nîqaşa ku niha li ser vê alê jî derketî li nava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê rojeveke sereke wê bi xwe re bide avakirin.